Bavê bi xera bûş koka binya. Wela tiştek di xanî kevrê lom nemaya. Wela berxê bavê lom miriya. Di sêyem roja erdhejê de tîmên hewarçûnê li Amedê li navçeya Rêzan di bin kavilên avahiyek de lêgerînê dewam dikin. Tê pêşbînîkirin ku 120 kes di bin wî kavilê de mabin. Heta niha 45 kes bi awayek sax ji bin wî kavilê hatine rizgarkirin, nêzîkî 20 kesan jî canê xwe ji dest dane. Tîmên Wezareta Bajarvaniyê jî ji betona wî kavilê ku hîn bi dehan kes di bin de ne ji bo dîvçûnê nimûne digirin. Ew dixwazin bizanin ka ev avahî dema hatiye çêkirin şertên pêwîst hatine cîbicîhkirin an na. Dengê diya min hat min re ay ay kir. Dengê wî kesilmiş bû. Dengê wî artıq nayet. Ev xorta jî yek ji wan kesan e ku ji bin wê betonê bi birîndarî rizgar bûye. Lê hîn kes û karên wî di bin betona wî kavilî de ne. Em pênc em bû abû qata di du da bû. Ez bûm, diya min bû, du heb xwişka min bû, hebkî birê min bû. Sê heb beton ser me da bû. Destê min tenê derve da bû. Destê te yanê tenê derve da. Erê. Duruma te baş e, niha doktor negot çi ji bo te? Pêşta min da şikandiye, nigê min da şikandiye, serê min da şikandiye ye. Tu çima li ser nigayê dibê tu niha li xestê neba ji bo. Ez diya min xwişka min bira da ez çawa biçim xweştê. Li Amedê li ber şeş kavilên hilweşiyayê de bi dehan malbatê din bi çavên girî li benda mizgîniyek xêrê ne. Wela yek jê bûk bû hînê hina wê desta bû bûka pê min bû wey li min ê. Wela giş cegerê bavê min ê lê li min re benê. Hatû batiya xwe bavê xwe. Bûk nexweyaye xwanên. Digot tu der nema geriyan tune. Xwişka min e. Pênc heb zarokê wî mêrê wî te. Binî dane. Şeş bûn, çar derketin yek bi saxî sisê bi mirîtî. Sisê mirî niha du kes û du kesê me ciya keçikê û keçik tê. Heta vî kêliyê li Amedê zêdetirî 130 kesan canê xwe ji dest dane. Hêvî ew e ku kesên di bin kavilan de bi saxî werin rizgarkirin û qet nebe ev amar weke xwe bimîne. Lê her çirkek ku ji saetan diherike egera vê hêviyê kêm dike. Zivistan e, sar e û berf dibare, roja sisyan ya erdhejê ye lê li Amedê kes newêrin bikevin malên xwe. Yê ku derfetê wan hebûn berê xwe da gund û navçeyan, yê ku derfetê wan tune ne jî li kampên konan û li navendên ku ji bo wan hatine terxankirin dimînin. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed.